Doh meclisek nû li ser asta Sûriyê hat avakirin, navê wê Meclisa Naverast û Rojavayî Sûriyê ye. Yê ku ev meclis ava kirine Elewî ne. Dibêjin gerek ji bo Laziqiyê, Tertûs, Hims û gundewarên Hemayê, gor dibêjin Sehl el Gab jî di nav de gerek sîstema federalîzmê çêbibe. Bi gotina wê gerek Sûrî bi rengekî federal were birêvebirin ancax bi vî awayî pirsgirêkên di nava wê de çareser bibin û aştî li ser erdê pêk were. Bi gotina wî eger ku bi rastî ev proje pêk were nexşeya Sûriyê dibe bi vî rengî. Hûn dizanin Bakur û Rojhilatê Sûriyê Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk e. Ji xwe li Başûrê Sûrî îro roj Siwêda banga xweseriyê dike, banga serxwebûnê dike û eger em behsa heremên Elewiyan jî bikin Laziqiyê Tertûs, beşekî Hema û Himsê jî dibêjin ku em dixwazin xwe bi rêve bibin. Ev jêr dibêjin sîstema nenavendiyê Eger hat qebûlkirin wê li Sûriyê çêbibe. Ev projeya yekem a Rêveberiya Xweser e û heta niha jî dibêje gerek bi vî awayî were birêvebirin. Di baweriya evê meclisê de ku gerek ev deverên han û tevahî Sûriyê bi rengekî federal werin birêvebirin ango federalîzm li Sûrî çêbibe çimkî bi vê re xwîn disekine û aştî li Sûriyê serwer dibe. المادة 13 ج. Meclisê da zanîn ku federalî ji bo Sûriyê tê wateya aştiyê. Her wekî got sîstema herî guncaw ji bo Sûriyê demokratîk sîstema yekîtiya federal e. Meclisê di nava daxuyaniya xwe de xwest ji bo Tertûs, Lazqiyê, Hims û gundewarên Hemayê sîstemeke federal were avakirin. إن المبادئ الفيدرالية قادرة على تحقيق وضمان السلام وتحقيق العدل بين الأقاليم. Taybetmendiyên federaliyê dikare ku aştiyê li her herêmên Sûriyê pêk bîne. Ji ber ku federalîzm hêzê vediguherîne bi qanûnê çareseriya pirsgirêkan e. وننادي بالفدرالية لأن السلطة تكمن في كل مواطن. Em banga federalîzmê ji bo Rojava û Naverasta Sûriyê dikin. Derfetên federalîzmê mafên mirovan dabîn dike. نرى ضرورة إقامة نظام فيدرالي وفق محددات قانونية مؤلفة من اللاذقية وطرطوس وحمص. Em pêwîstiyê bi sîstemeke federalî ji bo Tartûs, Lazqiyê, Hims û gundewarên Hema dibînin. Li ser esasê cografî, sivîl, elmanî, qanûnî û edlane wekî sîstema li her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê yên li Helebê were avakirin. لكن سنشترك في الخطوة التالية مع باقي المكونات حسب توافر ومن ثم ازدياد الرغبة لديها. Em wekî Elewî bi hemû pêkhateyên din re beşdarî vê pêvajoyê bibin da ku şêweyê teşeya hikûmetê nîşan bikin. Ev desthilata heyî rêxistinek terorî ye ku bi piştgiriya Erdogan yê dijminê dîrokî yê gelên herêmê û di wextek siyasî de kursiyê desthilatdariyê girt. Cîbicîkirina biryara Neteweyên Yekbûyî ya 2254 bi hemû beşên xwe. Teşeya herî guncaw ji bo Sûriyek demokratîk sîstema Yekîtiya Federalî ye. Sîstema yek al û yek ol ya ku desthilata nû ferz kiriye red dikin û divê komên terorîst ji Sûriyê werin derxistin. إقليم وسط وغرب سوريا من حيث المبدأ هو إقليم مدني علماني متنوع الأعراق والأقليات والطوائف. Herêma Rojava û Naverasta Sûriyê herêmeke sivîlane û elmanî ye ku di nava xwe de hemû pêkhate, ol û baweriyan dihewîne. Herêma Rojava û Naverasta Sûriyê edalet û welatiyê û qanûnên navneteweyî yên mafên mirovan ji xwe re esas digire.